Bînerên hêja, Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê daxwaza xwe ya ji bo serbestberdana tavilê ya Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag û Osman Kavala dubare kir. Di biryara Strasbourgê de hate gotin, biryarên Dadgeha Mafê Mirovan yên Ewropayê yên berê li ser mijarê jî hene lê heta niha ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve nehatiye pêkanîn. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê di civîna xwe ya ku di navbera 9 û 11 Hezîranê li Strasbourgê pêk hat de dosyeyên Selahedîn Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag û Osman Kavala nirxand. Di biryara derbarê Demîrtaş û Yuksekdag de hate destnîşankirin ku her du siyasetmedar ji sala 2016 an ve girtîne û ku delîlên tê gotin ji bo domandina girtinê ne bes in. Komîteyê bal kişand li ser ku îdiayên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê yên derbarê motîvasyonên siyasî ya dosyeyê hîn jî bersiv negirtine. Komîteyê ji Tirkiyeyê xwest ku bi hemû rêbazên hiqûqî yên berdest serbestberdana tavilê ya Selahedîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag misoger bike. Her wiha fikarên xwe yên li ser direngmayîna biryardana Dadgeha Destûrî û Dadgeha Îstinafê anî ziman. Di dosya Osman Kavala de jî komîteyê daxwaza serbestberdana wî dubare kir. Di heman civînê de mijara ku di nava civakê de bi navê Mafê Hêviyê ya ji bo Rêber Abdullah Ocalan tê naskirin nekete rojeva komîteyê. Lê endamên pêşniyarên derbarê çareseriya pirsgirêka Kurd û hewldanên siyasî yên li Meclisa Tirkiyeyê hatine avakirin bi bîr anîn. Komîteya Wezîran ragihand ku dê di Îlonê de careke din ji bo pêkanîna van biryaran nirxandinên xwe bike. Değiliz. AKP ile aramız.